Xwe giyanî kire xizmetê wê bawerê xwe. Tiştek li dorê nema. Milet pê re digot, digot dema tî bodleyî te zarê te malê xwe kî winda kir, tu niha li motorekî çi awayî siwar dibû. Tu çû dat ereba xwe jî tune bû. Yanî berî badê Siûdiyê bixwest ereba werina, ereba xwe tune bû ban. Motorekî wanî ê hanê çûçik werga pê diçû gund dihat karê xwe yê din dikir erêna hevalan. Wî digot çi? Digot wan peran çi peran wan tov dikin sebe çi? Wan zengîn in sebe çi? Pê tiştnek kêfî we jî were. Digot wan nizan digot ez ji we giyan zengîntir im. Zengînê min çi ye? Zengînê min hezkirinê min e ku ez ji milet hez dikim û ew hezkirinê ku milet ji min hez dike ew zengîniya min e tewre mezin e. Birakî me yî mezin hebû ji wî meztir bû. Pir li ber dilê wî ezîz bû û kanî bê mamoste wî bû ku bire Stenbol û bire London û anî û hate Siûdê. Nexweş bû. Berî wê pir ra pê hikûmetê ra pê ew dikir, îstîxbarat pê digeriyan û ew dikirin. Derecakê birê me nisax ket û birê me Çend rojê talî hat, roja ke tixtor me re got ku îro heta sibe de birayê we dirêj nake. Tixtor bû, tixtorî exisayî bû li Londonê xwendibû. Got heta siba dirêj nake. Têlefonê me pê re şor dikir erê na bi Salihê re yanî. Me got em herin banê kin. Bira ka telebiya xwe çi ye ji birayê xwe erê na. Ez rabûm, ez û birakî din em çûne cem birayê wî din. Ez tiştekî ji wan re bibêjim belkî wana bên şorê wî de ew heye. Mabênê xwe 5-3 kîlometre bû hundir Heleb de di malekê de bû. Çar salan di wê malê de hebs bû. Ji hundir xurfê dernediket. Hînga îstîxbarat li pê bûn. Ti jî bê şexsek ji hundir xaniyakî de çar salan jê dernekeve. Em çûn me got te birê te kê yê îşev heta sibe de wê wefat bike. Tu çi dibêjî? Walla şor jê nehat. Hêsir ha wa ji çavê wî dihatin. Digot ku niha ez milkê xwe bama, ez e biçiya ma bira ez bigirta ma û çi dibû bira bima. Bira îstîxbarat. Îstîxbarat pêş qapî misteşfê lê zanin we wan digot we were ser birayê xwe. Ku ji ku be nizanin li ku we were ye. Got ku ez milkê xwe bama bê ew ez e biçiya ma. Got bes ez îro min hîn mesaja xwe ji miletê xwe re temam nekirî. Karê xwe min temam nekirî. Min re got her ji ber min ve serî wî rabûs û bes e. Tarîxê wî tarîxeke trajîdî ye, mesawî ye. Bes ew dûm kêfî xwe ino karekî dike bi wî xweş bû, baweriyake xwe ya mezin hebû. Birayê xwe çend mirin ney li wir bû, taziyê wan nedî. Gel Qamişlî bû, gel li Başûr bû, gel ewe bû. Lawê xwe zewiciyan tune bû, nikan bû bata, li deran bû, li karê xwe bû, nikan bû li tamaşê zarê xwe bata. Yanî heyatê xwe gî ji vîya wî re ew kiribû. Ne wesat bû, ne tiştek bû. Di bidayê şoreşê Sûriyê de pêşînga ew ê dewlî hate guherandin ê ereban erê na rejîmê Sûriyê mesûlekî rejîmê Sûriyê têlefûna diya werê kir jî têlefûna min jî kir got werine Heleb îşê we heye. Em çûne Heleb wî mezinî mezin ran rûniştin. Taw hîn ser hukm bûn bezedîna diheziyan ha. Got em dixwazin Salih were were ku were Sûrî serbest e. Ve mesajê bi wî kîrin. Got yek jî herin em mesajê ji we re yazmîş kin herin pêlin ino kêfî xwe kane û are Sûrî. Em û diya welat bi hev şêwirîn. Me rabû têlefnaga min nikan tiştekî bibêjin heta em Salih re bibêjin. Bavê welat re bibêjin. Me bavê welat re şûr kir, diya welat şûr kir, min şûr kir. Bavê welat got, got Wan li wan ne vegerînin, ne bi wan re bidin, ne bizînin. Wextê ku em vegerin, em ê bi îradeyê xwe vegerin. Bi îradeyê xwe vegerin, ne bi ê wan ez herim. Ez ne peyayê wan me. Ez xwediyê qeziyakê me. Va welata ê min e, em bi îradeyê xwe ez e werime. Guh medine wan û tew wan re şorê mekin. Yanî derên eşq de pir ê eşq bû. Û derên nerm de jî bi zariyekî re kambû bi saetan derbas kira. Bi feqîran re, bi awan re. Wana pir tişt ji ew ê sêreh em çi bibêjin, em heqî wî nikan pê din. Ez dibêm hîro Kobanî xemgîn e. Ne Kobanî tenê xemgîn e, îro Kurdistan kî xemgîn e. Ku em vî dibînin, ku em vî dibînin tişkî hundirî me rehet dibe. Ino tiştek kir ji miletê xwe re. Di mu'temera talê ku partiyê me li Sûriyê bûne yek a berî du mehan in. Wextekî rûniştin û bîna niha neşîdê Ey Reqîb xwendin erê na wa belkî giyan ew vîdyo dîbû. Ew hêsrê ji çavê wî bariyayî ji canê wî heliyan û bariyan. Çi bû ji kêfxweşiyê ku nu Kurd bûne yek. Ava xwe sifteh va bû ino ez to Kurdan bikim yek. Însanî bû, qewmî bû, welatparêz bû. Sanekî wilo bû. Lê zû çû. Îdnê lê me jê pir bûn, lê zû çû.